Brînda Kasîn jina Filipînî ye ku ev 16 sal e li Urdunê dijî û karê çavdêriya zarokan dike. Piştî belavbûna vîrusa korona wek milyonan kesan li cîhanê wê jî karê xwe ji dest daye û niha bêkar e. Her çend e ew bêkar e lê dîsan her roj amanekê tijî parçên mirîşkan telgire û xwarinê dide dehan pişîkên bê xudan. Brînda Kasîn rijd e ku çi parekê hebîtin bû xwarina pişîkan mezêxît. Ez hest bexteweriyê dikim wek ku li biheştê me. Dema dibînim ku dişim xwarinê deme pişîkan, ew bextewerî nahêt wesifkirin. Ez hest dikim ku milyonêrim demê xwarinê deme wan. Brînda Kasîn xwarinê dide wan pişîkan ku piraniya wan dikêvîne û yên kolanan e û çend jê di apartmanta wê ya biçûk de dijîn. Ew ne bes xwarinê dide wan, her wiha dema ku nexweş dikevin dermana bi wan dikire. Mehane sedan dolaran serf dike ji bo xwarin û dermanên wan heywanan. Min karê xwe ji dest da, ez çavdêra zarokan me. Niha ew naxwazin biçin malên wan ji ber ku dixwazin zarokên wan parastî bin. Ez nûkeya bê kar im. Ji bo min geleka bi zehmet e ji ber ku ez xwarinê deme gelek heywanan. Dema ku min kar nebî dê çawan şêm xwarinê bo wa peyda kem? Her çend e zehmetiyên aborî hene lê Brînda dibêjît hesta wê bo wan pişîkan weke ya dayikekê ye. Ew dê gelek xemgîn be dema ku neşêtin xwarinê bide wan pişîkan. Urdunê di çend rojên borî de qedexeya derketinê sist kiriye. Karmendên hin şerîket û saziyan dikarin ji bo karkirinê derkevin derve. Lê yên derdikevin divê li gor şert û mercên xweparastinê tevbigerin.